Pengava Pakıjiya go rêveberiya herêma Qamişlo di 13 tebaxê de dest pê kiribû êdî hetaniha jî berdewam dike. Kampanya îro bi bejdariya mamoste û çavdêriyan Meclisa Taxa Helêliyê li dibistanan êdî dest pê kir. Kampanya îro bi bejdariya mamoste û çavdêriya Meclisa Taxa Helêliyê li dibistanan dest pê kir. Li dibistana Şehîd Mustafa Gülo ya li Taxa Helêliyê qad û hundirê dibistanê hate paqij kirin. Rêveberiya herêma Qamişlo Cihan Hesam jî têde amade bû. Kampanya li dibistanan به armanca pêşxistina hevkariyê û êdî berpirsiyartiya hevbeş pêk tê. و اف دبستانê me milkê me ne çi qamê kar bin û abi parêzin çi qamê qil wan xwedî derkevin vê zarokê me jî hewqa kêfxweşî bibin paqijkirina dibistanê dema got ez têm alîkariyê dikim van milletê me re hevalê me re em alîkariyê dikin zarokê me ji demê pêş de vê alîkariyê bikin vê beewdin wê